Dîmenên cihê kirîn û firotina pezîne li Zaxo. Bi dîtina van dîmenan diyar dibît ne çi ji mercên saxlemiyê û ne jî cihekê kuncaye ji bo vî karî. Sereray dîratî û xirabiya rêka wê lewran daxwaz dihête kirin ku çareyek ji bo vê yekê bihête dîtin. Xwedê rêkê me nexweş in. Rêkê me nexweş in, meydana me nexweş e. Wextê baran bê neşên bên meydanê em hemî li textên re dimînin. Û rojê xitba jî bi Xwedê çi cara em neşên bên ji sûka mirîşka û sûka pezî hemî nêv êk de ye. Bêje em daxwazê dikin ku îlacekên me bikin, sûka me resmî bikin, rêkeka xweş çêkin. Zaxo bê xwedan e, Zaxo sedehan sal e şolê heywanetî dike. Têşta Zaxo meydanekî Resmî nîne, meydanek ya heywanî nîne. Xwedanê mirîşka wê tê re xwedanê pazî vedifiroşit. Xwedanê elokê tê re xwedanê pazî vedifiroşit. Rojê xutba bit îzdîham. Em naşên çi şola bikîn û me meydan nîne. Daxwaza me ji îdara serbixwe ya Zaxo eva cidîd. Bo me îlacekê bikit, cihekî bo me dabîn bikit, govên me neqil bikit, meydana me neqil bikit, bo me meydanekî baş çêkit. Bajêrvaniya Zaxo jî didite diyarkirin ku plan ji bo dirustkirina cihekê bi rêk û pêk hatiye deynan û bajêrvanî bi xwe dê serperiştiyê lê ket. Meydagah Bazî li Zaxo teqrîben cihê wê ne cihek resmî ye. Plana me de hey cihek modern bû çêkin û xizmetguzariya gehîninê wekû cade, wekû îdare û çek rêkûpêk bête çêkirinê. Cadeyê wan me daxilî plana xwe kirî teqrîben bayê 500 milyon dînara li wê wê gerekê me daxilî kirîn cadeyê wan bêne cêbecêkirinê. Bi dirêjahiya çend salên raborî çendîn cihên kirîn û firotina pezî li Zaxo hatine destnîşankirin. Bê ku bajêrvanî cihekî ji bo wî dabîn bikit û ji layê firoşyaran ve dihate diyarkirin. Lê nebûna rêkeka baş û nebûna mercên saxlemiyê bûyne sedema peydabûna dîmenên neşirîn li vî cihî. Zêrevan Gulî, Badînan, Ez Zaxo.